Bibûneya salvegera şeşan a damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava yekîtiyê daxuyaniyek belav kir û tê de soza cemawer taybet xwendevan û ciwanan ku di xizmeta wan de li ser rêbaza kurdayetî, rêbaza barzaniyê nemir berdewam ba. Kar bike li ser bicîanîna armanc û daxwazên milletê Kurd. Navaroka daxuyaniyê wiha hatiye. Endamên yekîtiyê, ciwan û xwendekar di qadên zanîn û xebatê de milletê me yê Kurd, dayekên şehîd û têkoşeran, bi şanazî û serbilindî em bûneya damezrandina yekîtiya xwe ya şeşan li we û xwe pîroz dikin. Her wiha spasiya tevaya alavên ragihandinê, rojnamevan û nivîskaran dikin û kar û xebata endamên rêxistina me di xizmeta xwendevan û ciwanan de bi bilind dinerixînin. Serkirdayetiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava daxuyaniya xwe berdewam dike û dibêje damezrandina yekîtiya me di 11 meha Eylûnê de rêkevtê şoreşa Eylûnê dibe. Ev yek dibe cihê şanaziyê û ne ji xwe vehatiye. Lêbelê derencama dehên sala ji xebat û berxwedana milletê Kurd li dijî zulm û zora rejîmên diktator kiryarên şofî niye. Daxuyaniya yekîtiyê dibêje ku yekîtî hat damezrandin da sûdmendî ji hêz, bilva ciwan û xwendevana were kirin û bikeve di xizmeta destveanîna mafê gelê Kurd de. Her wiha tekeziya giringiya rola wan di tevaya warên berxwedanê de dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de bûneya şeşemîn salvegera yekîtiyê, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan sozê dida ku di xizmeta xwendevan û ciwanan de berdewam ba. û bapendbûnê bi rêbaza kurdayetî bazaniyê nemir bike te bicîanîna tevaya mafên milletê Kurd.